Her tim derew, her tim nerast derheqê şûreşa Bakurî Sûriya bi giştî de axifiye eviya nejin hada dema ku me ku yekîneyên parastina gel yekîneyên parastina gel û yekîneyên parastina jin YPG ji Suqaqê de me dest pê kir û ji wî çayî de heta niha tuhmeyên batıl li ser yekîneyên me dide nîşandan. Îro ji Efrînê de jî xwe propagandakî pir mezin dike ku ew ket Efrînê da û hîna neketiye Efrînê da tenê em dikarin bêjin ku hinek êrîşên ji alî wan ve hatin kirin van êrîşana ji alî hêzên me da hatin redkirin û bi paş ve vekişiyan tenê tişta ku îro ji Tirkiye tê de bi ser ketiye di şerê Efrînê da em dikarin bêjin ku tayarên Tirka li zaroka xistiye, li jina xistiye, li nazihîna xistiye, li medeniye xistiye. Efrîn bajarekî wî rengî bû ku berî şer 200,000 însan têda bû. Piştî şer bû cihê ewlehî, cihê ku demokrasiyê, cihê ku însan têda xwedî îrade be, zêdetirî milyonekî însan kete wî bajarê biçûk da. Îroj artêşa Tirk bi tayarên xwe wê ewlehiyê han, wê demokrasiyê han ku di hindir Efrînê de pêş dikeve, bomba baran dike. Romê wêna jî gelê me yê Efrînê bi qehremaniyekî pir mezin li hember wîna berxwe dide. Dibin êrîşa tayaran da li kêlek YPG an jî hêzên Sûriyeyê Demokratîk bi giştî disekine û her roj serhildan di hindir Efrînê de hene. Li te heqîqetekî ku artêşa Tirk ketiye axa Efrînê hetanî niha tune. Tenê bi tayara kariye zarokan û jina û medeniya topbaran bike, parçe bike û bişewtî. Tekuşina ku îro li Efrîn tê meşandin tekuşinekî netewiye. Ev milê wê heye girek em bibînin. Çünkü eğer bu Türk naha gelê Kurdilere hedef dike tenê gelê Efrînê Kurdê bir jiyan tenê hedef nake. Ji bo navê bence pertikekî netewî jî gerek e. Di aliyê yenekê de dîsan di alî Partê Karkerê Kurdistan de helwestekî vî rengî bi rûmet hata nîşandan. Çaw ku wan de derketa holê divir de jî nîşana wê belî dibe. Ev na ji bo me helwestekî pir bi qîmet e, helwestekî pir bi rûmet e. و ام هرتم جی هیوی باورینش همو هزین کردی گو کاربن پشگیریا ویتا کوشنا نتویا کو میرو دنا مشاندن یا کو علی و ایرو بارزه به ایریشن گو ایرو ترک ویناوی دکن ev dijî hemû hewldanên ku ji bo aştî û ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriyayê û ewrizgarkirina axawê natekirin koalîsyon gerek wiha dest bikire. Piştî ku alî koalîsyon de hate îlan kirin ku 30,000 عسكري وري پروردكن جو پاراسنا حدود ترك بفي حجتي درباسي في إيريشي بو افتي معني كو اف إيريشا كونها تركا دست بكري سر كواليسيوني بخواه اگر ميزاننا كواليسيوني بفيرنگي چه ببه گور نيرنا من گرك هلوستي ويج داتا دركوي زيده تر گو بكوه ناف هولدانين كوه پرسكري كي بريدارين سياسي را بده چاره سرکرین گرک فعلی جي دقاده خو پاراسني دا خودي هلوست به و تکوشینا کویرو د عفرین ته مشاندن نه تکوشینا پاراستنا گل عفرین تانیا تکوشینک الهمبری تروریسم کویرو ترک دنا پیش خستن